Germî spasiyê û destxweşiya we dikîn bo karê însaniyê mezinê ku hîn pê rabûn we bi heqîqet we serê miletê xwe bilind kir, we serê hikûmeta xwe bilind kir, we serê partiya xwe û serokê xwe bilind kir bi wê sur'eta ku hîn weşiyayên tewara wan a biçin, wê karê însaniyê mezinê ku we kirî welê kir ku hemû harîkariyên canibiyên dî yên ku hatin wê rê jî ketin bin tesîra wê çalakiya we û Dezgahê Xêrxwaziyê Barzanî û ku di bin vê îtarî û tîma me ya rizgarkirinê eva ku çûyne wê rê hemî kete di bin wê welê hat ku ragihandina Turka gelek însanên Turk beraeta xwe ji Turkbûnê kirin ku berî wê hind bi bê zamîrî, bê wijdanî serederî li gel gelê Kurdistanê û li gel hikûmeta Kurdistanê, li gel serkidayetiya siyasî ya Kurdistanê kirin. Gelek ji wan a vîdyoyê di live vedikirin pa we gotin eve terorîst in, we gotin eve îrhabî ne, derket eve ewil kes in di hewara me tên di tengaviyê de, we gotin çi ecêb xelk ji Hewlêrê re geheşt bê di hewara me de hîn ji Ankara re negehiştin, eve çêbû. Miqabilî wê karê mezin û rengvedan û dengvedana mezin a we li hemû ew cihên ku bîbelerz çêbûyî û qurbanî lê ketîn, mixabin yanî ragihandineka bêserûbera kurdî jî ya ya layenên nehez ew ê ku hîç tiştekê ciwan nabînin, tenê rexna dibînin, viyan yanî întîqasê bikin, viyan kêm nîşê bidin, biçûk nîşê bidin vî şolê mezin ê ku we kirî. Cihê de ku hemû dinya memnûnî we bû, ewana got wela aha pa filan ragihandinê behs nekir an nizanim dewleta Tirka sipas nekir, carê em yê tewara miletê xwex çûyîn. Ew miletê ku ew cihê ku qurbanî yenî bomelerze lê çêbûyî, bîmelerz lê çêbûyî, qurbanî lê ketîn, gelê me bûn, axa me ne, miletê me ne, em ê tewara miletê xwe çûyîn. Duem wacibekî însanî ye. Wextê tu çi harîkariya kesê dikê ne bo supasiya kesê çî, bo wezîfa xwe ya exlaqî û însanî hikûmeta herêmê bi wacibê xwe yê rabûyî we eve vê dîrok vê binvêsitin çi ewa ku li Eyntabê û Hatay û Îslahiyê û li Meraş û li wan ciha hatiye kirinê çi Adiyemanê çi ewê ku çûyne Cindirêsê û çûyne rexê Efrînê eve dîrok dê vê nivêsitin. Cara çûyî li şerê DAIŞ'ê de pêşmergê me tewara Kobanî çûn Kobanî rizgar kirin. Evê carê di vê karesata mezin, di vê trajedyaya mezin, vê xopana mezin de dîsa her hîn jî pêşmerge asa wekû giyanekê pêşmergatî hîn ji vê rê çûn. Em bejna xwe li ber we diçemînîn, destxweşiyê li we dikîn. Înşallah Xwedê temenê we dirêj bikit bo xizmeta Kurd û Kurdistanê bo xizmeta însaniyetê. Me yê nîşê dayî ku gelê Kurdistanê hevalê aştiyê ye, hevalê xêr û xweşiyê ye. Dijminî em mecbûr kirîne çek kirîne destê me de. Em hevalê tivengê nînîn, em hevalê însaniyetê ne, em hevalê pêkvejiyanê ne, em hevalê aştiyê ne. Bes wextê zarûrî jî bit erê wela em pêşmerge ne û em bi hemû quweta xwe dê dîfaa ji gelê xwe û axa xwe kên. Careka dî destxweşiyê li we dikîn, spasiyê li we dikîn û ev piştrast bin serok memnûnî we ye, piştrast bin serkirdayetiya me, hikûmeta me, miletê me li baj nav şari'î jî da memnûnî wê huzûra we ye li wê rê ku ku ew zehmeta we kêşayî û di wê merhelê de hûn çûn û hûn gehiştin. Vê gavê êdî rêkxirawê di xêrxwaz tên, saziyê cîhanî tên, bariyê sivik bûyî. Dest xweş bo we û serkeftî bin. Gelek gelek spas. Berêzan ew karê hewe kirî rastî karekî mezin bûye li seranserî cîhanê vedaye ne bes ser astê welatê Tirkiye vedaye ku welateke bişêtin sinora têper biketin gel dezgayê xêrxwazê Barzanî sinora têper biketin çîte welatek dî harîkarî we biçîtin wekî Amaje pê de Kak Elî jî ku ew bi wekî bijin hinde hewlatiyê di wan e ku fikrek hebûye, ku hizrek hebûye, ku hemî gava nîşa hewlatiyê xwe de ye ku ev milete tîror in û çi îmkaniyatê çi tiştan nînin, bileks hemî hate diyarkirin ku em berî hemiya tewara we hatîn, berî hemiya seranser sereray ku îmkaniyatê di hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê. Ku hinde cara em aloz bîn, em neşî ku tiştêd pîdvî bo xelkê xwe, hewlatiyêd xwe bikeyn, ser hesaba hewlatiyêd xwe, ser hesaba îmkaniyatêd xwe, me tîmêd xwe hinardine wêre û di hewara we çûyn.